Komalgeha Qedişê ya ser bi qeza Amêdiyê ku li ser destê rejêma Be'es hatibû dirêzkirin, bo xelkê gundnişînên devera Amêdiyê pêxemet ew gunde bihêne çûlkirin. Lê ev komalgehe sal bo sal nexwestme piştî serheldanên berev zêdebûnê çît û rêja akincîbûnê jî berdewam berev zêdebûnê de ye û digel berfirehiya komalgeha Qedişê xelkê wê jî pêtir pêtivî bi xizmetguzariyan heye nexwestme di kertê tenduristiyê û rêkûbanan û girîngîdan bi avedankirinê ve. Xwedê kêm û kosiyê me tu zanî me wekî hemû tiştekî basît me hedîqet vêtin bû biçîko wekî mel'eb. Hinde rêk me yê teyn rêkên me sabane kirîne fer'êd me hindek ne çêkirîne kêm û kosiyê tu soyê teyn. Xizmetguzarî ya êkê ew e em daxwazê cihê peywendîdar dikin. Misteşfa me pêdivî îşae ye. Heta vê gavê jî me nîne. Nizanim sozeka digel me gotî em çaverê ne daxwazê ji hikûmeta xwe dikin bo me vê sozê cêbecî biket. Soza duê jî ew e em daxwazê ji hikûmetê dikin heta vê gavê em pêdivî daîra atfayê ne. Muxtarê Komalgeha Qedişê jî diyar dike ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê beşek ji xizmetguzariyên wan bo dabîn kirîne lê ev xizmetguzariye li dîv xasta hewlatiyan nebûye. Wek Komalgeha Qedişê bi xwe dest nabê hikûmetê çi nekiriye yê kirî. Bes mihtacî gelek tiştan e. Ewelen mihtaciye kevan silfa dest pê bikene ve. Ya duyê ev e çend sal e geley xanî û geley erdê teyn li vê komalgehê de pêwîst in bo tapokirinê heta nûke meselen ev e teqrîben berî 4-5 sal e bêjin emrê hatiye mihafizî heta nûke Ev xoniyê xelkî bûna tapokî ne. Yo duyê komelgeha Qedişê komelgeheka here gelekî mezin e. Gelek teqrîben 13,000 nefûs di vê komelgehê de. Daxwazê dikin ku me karmendek bihêtin evê îşaê me bi dete şûlî vêre. Hêviya xelkê ev e komalgeha ew e ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê dubare dest bi dabeşkirina pêşîneya xanûberan biketeve çunke avahiyên zorbeya hewlatiyan bi nîverû mayne ji bernedana pêşîneya xanûberan. Herwesa girîngî bi kertê tenduristî jî bête dan û nûjdarê taybetmend û dehan beşê dîn li nexweşxana Qedişê bête vekirin çunke rêja akinciyê zortir e ji wê xizmetguzariya tenduristiya niha û çareseriya rêkabanan bihête kirin çunke ev komalgehe dikevîte navbera parêzgeha Dihukê û qeza Amêdiyê û rêka serekî ya sercem xelkê qeza Amêdiyê ye. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Komalgeha Qedişê.